Pejina dehemîn salvegera qutabiyê rêbaza Barzaniyê Nemir Xwedanî gotina rasteqîne kesatiyê Kurdperwer Kurd Niştiman Şehîd Nasreddîn diyar bû gometê sîdar bû li ser destekê dijmin û neyarên Kurda lewra bi hemû şêweyî hez kirin govî yan jî xwestin govî ji nav bivin û şehîd bivin. Ewan ji bîra kir gorê û rêbaza wî ranawestê û di meydana Xebatê de her hevalekî wî Şehîd Nasreddîn û sax e û zindî ye û di wijdanê milletê Kurd û navî wî bi tîpê zîrîn di dîrokê dehatiya kolan û heyf û tola wî û dehan hevalê me yê din jî hevalê hêja bi heza dorsin wê li erdê nemîne û ev xelk bêne dadgirinin û bêne ceza kirin û serê milletê Kurd sax be û carek din em tekez dikin got li ser rêbaza wan wî xebata me her bibîne berdewan û her ewê wijdanê me de sax bin û zindî bin û nabe.